Serî de şexsê heval Ziyad, fermandar heval Ziyad û heval Denîz de û hemû hevalên wê dirê li ber xwedaniya taxa Şêx Meqsûd Eşrefiyê şehîd ketîn. Em bejna xwe li ber wan de ditewînin û em sersaxiyê ji malbatê wan hevalan re dixwazin û em dibêjin miletê xwe wê derê serê malbata hemî sax bê, silavê me ji Ji berxwedaniya wan re hene ku bi hevçe sala ew tax li ber xwe da û himber DAIŞ û himber rejîma Sûrî şer kir û berxwedanî kir û tezlîmiyet qebûl nekir. Em wê berxwedaniyê li wan pîrozî dikin û em dibêjin û çi cara çawa dijmin sînoran nêvbera me û Rojava deynê em ti cara wan sînoran na qebûl nakin û em piştgiriya xelkê xwe yê Rojava dikin. Him him bi daxuyanî çi ji me bê xwestin em pişta xelkê xwe û gelê xwe wê derê ne. Heka çawa 2014 ferman anîn serê Şingalê wan DAIŞ'ê hovana ew DAIŞ'î dewletê dewletê ku bê wijdanê bê exlaq birin wê derê kirin desthilatdarê ser Sûrî û îro ew DAIŞ'iyê wan êrîşî taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikin. Ti cara jî yek milet çavê xwe ji wê xiyanetê re û ji wê neheqiyê re ji wê zilmiya DAIŞ'iyê re nagirê. Wan pişta xelkê xwe wê derê ne û silav û hezar silav ji ber xwedaniya wan re. A milet li Rojhilatê Kurdistanê jî ser navê Jin Jiyan Azadî milet rabûye ser pêya. Em wê berxwedaniyê jî li wan pîrozî dikin û em pişta miletê xwe wê derê ne jî û pişta wan jinê ku telba heqê xwe dikin, telba mafê xwe dikin. Heke li her çar parçeyê Kurdistanê jin tên qetilkirin, jin tên dardekirin îro li diyar çavê cîhanê heke cîhan bêje mafê însana derewa mafê însana nîne. Heke jineka karibê welatê xwe biparêzê û şer bike, axa xwe biparêzê wan zarok nekevine destê hovana de. Navê Mariya Şingalî, Hevseroka Şaredariya Xanesorê. Ev şerên xwe ser gelê me yê Rojava têye meşandin. Bi rastî şerekî heke berî niha me dîtiye. Yanî êşeke berî niha miletê Êzdî kêşaye sala 2014. Ew êş me xelkê Şingal me ew êş dît me kêşa. Bi taybetî ke êrîşî ser jin û zarwa dikin. Yanî îro em dibînin yanî tehda here bîtirê têye kirin dîsa Jina tê kirin di wê alî de yanî êrîşeke heke êrîşeke hovane heke dîsa ser wan dine meşandin ew jî yanî DAIŞ in bes bi navekî dî derketîne yanî yanî tiştekî heke em bîjin heta dinê em weke miletê Şingalê Êzdî em piştgiriya xelkê xwe yê Rojava dikin û em di pişt wan de ne yanî her tiştekî me mihtac bibin îro em di pişt wan de ne û ew ne bi tenê ne bila gelê me miletê me zanibê. Miletê me yê Rojava zanibê ka çend xelkê em bîjin ê Êzdiyê Şingalê îro hemû piştgiriya wan dikin û îro hemû di pişt wan de ne. Bila zanibin heke ne bi tenê ne. Gelê me yê Rojhilat Rojava em hemû yek in yanî nefsa a wê êşê em dikişînin yanî me êşaya ku do dîtiye em zanin ka ser çi asasî êrîşa bi ser miletê me de tînin. Ser asasê heke dîn û heke van qewmiyan nehêlin îro van êrîşa bi serê wan de tînin. Belê pa bila heta dinê heta dinê êrîşa bikin heta dinê tehdayê bikin belê pa gelê me xelas nakin miletê me xelas nakin. Miletê me îro pişt xwe de geştiye derecekê heke ew karibê karibê piştgiriya xwe bike, karibê şerê xwe bike. Îro em dibînin yanî gelê me wê derê bi rastî jî yanî cihê serbilindiyê ye heke ew xwe bi xwe şerê xwe dikin, şerê em bîjin ê van hova dikin. Yanî tiştekî cihê serbilindiyê ye heke milet bi xwe karibê mesela şerê xwe bike, piştgiriya mesela axa xwe bike tiştê herî mêstirê ye ji me re. Em dibîjin weke miletê Êzdî em pişta wan û heta dinê gelê me yê Rojava ne tinê ye. Em heta dinê heta dilopa xwînê laşê me de heye em pişta wan in. Bi rastî jî yanî îro em dibînin di aliyê dewleta de gelek nexweşî têne kirin. Yanî dewlet karibê mesela şehbê xwe dikuje. Yanî yekî telba a mafê xwe bike, yekî telba heqê xwe bike îro em dibînin heke mesela wan digirin wan dikujin. Yanî ev cihê Şermezarkirinê ye bi rastî jî heke. Mesele jinekê heke telba a heqê xwe bike, telba mafê xwe bike îro dikujin bi rastî jî ev tiştekî ne li cihê xwe de ye. Em vî tiştî em bijîn ne li cihê xwe de ye. Yanî heke dewlet karibe wisa bike îro mesele ez li dewletekê dewlet karibe wisa serê me bike ez ê telba xwe ji kê kim? Yanî ez ê telba heqê xwe ji kê kim? Telba mafê xwe ji kê kim? Yanî îro em dibînin yanî di hemû aliyê dinyayê jî tehde jina tê kirin. Yanî heta roja îro jî mesele. Em dibîjin mesela weka aliyê jin de em tekoşîn dikin. Belê pa li gelek cihaş ê mesela dinyayê bi taybetî rojhilat em bîjin niha. Yanî tehda here bîtirê tê kirin niha li wan tê kirin. Heke telba a heqê xwe dikin miqabilî wê jî da heqê xwe nebin mafê xwe nebin dewlet dijî wan radibe. Bi rastî em yanî vî tiştî şermezar dikin û em dibîjin em pişta wan in. Bila heta dinê di ber xwe bidin em jin heta dinê em yek in. Yanî kî alî î dinyayê bê jî em Piştgiriyayeke dikin û em îşaya ku dozan û em ê dibî mafê xwe bin heta em dest xwe veneyin. Weke miletê êzdî em dibîjin gelê me yê rojhilat û rojava em bi wan re yîne. Em û ew yek in. Yanî êzdî heta dinê pişta a miletê xwe yîne. Yanî em wan dibînin weke miletê xwe. Bila zanibin heke em pişta wan û heke em yek in.